Hevalan destpêkê di şexsê fermandar û pêşengên civaka Êzidî Şehîd Şingal, Şehîd Şêrzad, Şehîd Bêrîvan em hemû hevalên ku li van her du meha de şehîd ketîn em bi rêzdar û bi minnetdar bejna xwe li ber wan de çimînin. Em di ser navê Fermandariya YBŞ'ê bi xêrhatina hemû malbatên me yên şehîd, hemû miletê me li vê dirê hadir bûyî, em bi xêrhatina we dikin ser sera ser çava. Heval ev hevalên ku di zor û zehmetiyê de di wextê civaka me koçber bû, wextê kesek li pişt xwe de nedît, ev hevalê ku niha ma navê wan anî yê weka Fermandar Şehîd Şingal, Şehîd Şêrzad, Şehîd Çiya, Şehîd Bêrîvan, Şehîd Zinar, Şehîd Arif, Şehîd Serhildan û hevalên dîtirê. Heval van hevala xwe kire fidayê vê civakê. Ji bona xayintî li vê civakê hate kirin di rojên zehmet de, di rojên îş, rojên ku her însanî berî ku êrîşek were ser vê civakê xwe xwe yê vê civakê dîtin. Hema piştî ku tirs li ser vê civakê çêbû, civaka me kete xeteriyê de, civaka me ji derveyî zarwê xwe kes li pişt xwe nedît. Bila em baş zanibin di gotinên beriyên me jî de, di qewlên me jî de tête gotin. Saeteke xîretê bi 40 salî ibadetê ye. İnsanê ku xîretê nekêşê hega çend hezar salî ibadet jî bike fêdeke xwe nîne. İnsan lazim e destpêke xîret hebê. Destpêkê ez xêrhatina we dikim ku hûn jî îro li vê derê li cihekî pîroz cihê şehîda hazir bûyîn. Em jî gelekê bila em weka ekem bijîn îro em li aliyê şehîda yîne aliyekî pîroz e. Bi rastî van her du mehê bila em bijîn van her du mehê dike çûyîn ev jî şehîdên me bûn, bîranîna wan bûn. Em ji wan şehîdan niha em bijîn em li vê derê li vê axê de em jiyan dikin, em serbilind in van şehîdan. Ew şehîd jî ji 2014 heta niha berxwedanî kirin û li ber axa xwe de, li ber zarokê xwe de û li ber dayikê xwe de sekinîn wê hêza a Daişa hovîn re kirine şer û heta niha. Em wan şehîdan em niha em serbilind in û em sekinîn in. Û em heta dawî jî em terka van şehîda jî nadin û em nişkê pîşopa şehîdê xwe bin heta dropa dawî. Û em înşallah em ka wek xelkê Şingalê û Êzidî bila hemû zanibin niha van şehîdan niha em ser vê axê jiyan dikin, em ser vê Şingala xwe em weka kem bîjin em dieyîşin niha ka herî însanekî ke niha Êzidî bila zanibê ev Êzidî ev şehîdên me ke niha hemû ke şehîd ketîn ew jî hemû ber van vî milletî de van Êzidiyên me de bê firq û cidatî nedigo ev filan şexsiya filan şexsiya ew jî berxwedanî kirin ji 2014 heta niha.